Min carekî cara rehmel dê babî hazir e guhdara yê me jî yê we jî yê milyaketê dora me jî. Ne'le şeytanê dov te jî. Got carekî camêrek bû feqîr bû zarokî hebûn. Jina wî jî bela xwe lê da got zarok birçî ne gunehin. Ma çêdibê li mal de em rûnin. Ka rabe ji xwe re li eyşekî li derekî bigere got wela herme di eyş tune bi xwedê. Ez çi bikim ez digerim nagerim ne eyşê emele heye ne kes min dişoxilênê. Ê got hal û feqîrî jî çênabê. Û wî jina xwe bi çekî qelebalix kirin derket çû. Û çû ez ê herima ba vî hostayê ka me bi çeraxtê naşixulêne. Ma li ber destê bişixulim nanê zarokê xwe jî bin baş e. Û çû herê gomeyzan waya rengê diza li wa dikeve di heb gênc li wir in ketine dikanê. Mêrik re mijûl bûn, ew jî ji xwe re li wê dê rûniştiye. Tişt û miştî bazar kirin û kembera Qîza Qiral jî li wê derê ye. Got wela îşê min heye, ez nikarim wa ve mijûl bim ka ez vê kemberê çêkim. Got çêkir hazir kir û got yê diz jî wê kire pakêtê de yê yekî bû pê re xeber da yê dî jê dizî. Bire ji derve ew ê feqîr jî lê dimêzînê. Kevrekî mezin li wir e kire binê wî kevrî de û gazî hevalê xwe kir derketin çû ewî dît kirin wir de. Got wellahî gote mêrik got wella xalo ez hatime ka bi xwedê zarokên birçî ne ez feqîr im. Ema bi çerexçî ema neheqê nanê zarokên min jî tu bidî min baş e. Got xwedê îşê min beredaye ne ne mesrefa va tişta jî giran e ne ez dikarim bidime te ne bidime xwe. Got mêrik derket çû. Derket çû got di xweyê kemberê jî hatin. Xweyê kembera qîza qiral hatin got ka kemberê got la riha li demê zeng got nefê gel vir bû. Kember çû ha vir de dera dî de gerhan ne gerhan kember nedî. Nedî bû roja dî dîsa ki ew zilam çû balê got hosta tu biyam kî têm şixulênî bi xwedî zarokên birçîne îdare nabî. Got ka wila serê min qelebalix e, kember li vir bû hineka ji min dizî çû. Got hosta got ez arî te bikim yardimî te bikim kemberê bibînim têm bişixulênî got xwezî. Got miletê wê eskerî hatiye û lê digerin qîza qirala kember çû. Dibê gotê got ha hosta wê kevirê he hilda çavê xwe girtiye. Bêva min dît te çilo dît çavê te girtiye te çawa dît guhera kevrekî mazina li hewşê de ya kember bin de. Hosta çû kevir quliban meyzan ya kember bin de. Got de here bibe here mala Xwedê ava me kember dît. Dibê xulamê qîskê birin çûn got wela kember winda bûbû yekî halo Çavê xwe girt û got, Lawa di bin kevir de çû dîtin. Em ji duh ve lê digerin ve îro du roj em lê digerin. Deng çû qiral, qiral got herin wî bên li vê derê. Got heger kilametê wî hebin ez ê tiştekî bikime got va kilametî hebin. Hinek diz elimîne tiştê min didizin xizînê min. Belkî înşela pê derxê. Dibê rabû got herin çûyikekî bênin û kuliyekî jî bênin. Kulî kirine na nav niklê çûyikê de, çûyik jî danî ser qoltix, perde avêtin serê, rebenê mêrikê anîn hatin. Got rûn kesilxênî tune, ew tenê ye. Rûnişte qoltix, deng ji qoltix hat, mêrik tirsiya. Wax çûkê çûkê te çaniye serê kuliye re bin. Qiral jî xwe di pişta wir de veşartiye lê dihesênê. Dema dengê kir got temamî derxin. Çû ba qiral got qiralê min tu çi ji min dixwazî ez emrê te de me. Got kurê min ez dixwazim hine xizîna min kevne xizîna me didizin ez em wa nabîn wa diza nabîn ez dixwazim tu pê derxîn. Ê got ka zar malê pîreka xwe bişêwirin. Bê sê çar zêr danê çû malê. Got zilamekî feqîr im. Ez herim pîreka xwe bişêwirêm. Pîrekê jî jê re got ma qey tu çi ji Xwedê dixwazî? Madem qral gazî te kiriye, here jê re bêje 40 dovê berana bide min, em birçîna zikê xwe têr kin, belke rehmka çavê min piçekî dî vebê, ez ê înşala wa diza derxim. Hêvî Xwedê ye. Dibê çoç qral re got, qral got ser çava, 40 dovê berana jê re Nifaqa û qotmotê û erzaq merzaqê a bir danî malê got 40 roj ji te re molet. Deng ça çû diza. Diz jî 40 heb in. Gola me herin xaniyê mêrik nobet bikirina Xwedê me nas kê qiralê serê me jê kê. Divê hatin her 40 bi hev re hatin yek çû ser kuleka xênî guhê xwe dayê got hermet Go 40 bûn. Go belê. Go me yek xwar, ma, ma çiqas? Go ma sih û neh. Mêrik baz da çû gote diza hevalê xwe go başxanim Xwedê bi me derdixê. Em 40 in ez jî çûbûme ser xênî hûn jî li vir mabûn. Bo 40 û ma sih û yek, ma bo sih û neh. Go çawa çêbê her ro diçine nobetê lê digirin roja çilî. Diza zêr bin çûn danîne devê deriyê û heyra me nede destê qral ve ji te re me xizînayî me diziye ji te re me teslîm bike sos sos de birin çûn gote qral got wela ve min zêr me xizîne dîtine ve hal û mesele ev in çû çolê veşartin nale şeytan çû li çolê veşartin çû li milo girte ser got ve min xizîne dîtiye ve li vir e got qral jî rabû ser xwe got wela Tê tim û daîm şîretkarê min bî, tê li ba min bî, tê ez ê destekê bidime te û zarokê te. Û bo Xwedê Teala wilo çêkir, feqîr bû ji wê feqîriya xwe derket. Bê cem hatin malê wela virt û vale. Haydê Xwedê rehetiyê bidê. Çokê ew anî serê kuliyê re bin. Çawa çi?